Belê em ê kena a meha reş de. Rastî ev meha a reş weke me êzidiya meheke here nexweş. Ev ê hezarek salayne her vê mehê de ferman hatîne ser miletê me yê êzidî. Em ê çi qetilama a Sîbayê û Til Ezêr, em ê çi qetilama sêy meha heşt fermana mezin hatiye serê me. Fermana Firiq Paşa hatiye ser miletê me Şingalê ser axa pîroz. Em ê 15 î tebaxê 15 qetila ê şehadeta Mam Zekî em bîjin ê qetilama a gundê Koço. Rastî ev me her car wextê em nîzikî vê mehê dibin birînê me nû dibin. Bes miqabilî wê kê jî wextê keçê me Êzidî kulîlkeke ji Êzidxanê kulîlkeke ji gundê Koço xelas bûye ev riya a Qesedê esayîşa a Rojava em li ser navê ê Rabîta De'm Mer'a Êzidiya em gelekê spasiya wan dikin. Ez ji ber heta nuha jî ev hezara êxsîrê me xelas bûne û me teslîmî î aîletê wan kirine. Lê ji gelek aliya ve nuha em weke Rabîte jî em gelek zehmetê dibînin. Em dê bi Em nabîjin hinek jî ev dirav jî me anîne em wê nabîjin. Bes ev hezara me ev bi xwîna şehîda anîne êxsîre xwe bi xwîna şehîda tînin. Ji miqabilî wê kê jî ew mektebeke Başûra Kurdistanê ye. Her car em ew dikin roja dî neşir dikin dibîjin me hev çend deftera aniye. Vê alî de lazim e miletê me hişyar bê bila bahweriya wan me hebê. Em ne bi dirav tînin. Em tecariya ser êxsîre xwe nakin piştî fermanê 7000 keç û jin êzidî ketine nêv destê DAIŞ de miqabilî wê ke çilo me tecariya ser êxsîre xwe bikin. Bes ew xiyaneta me kirîn ew têra xwe nedîtin miqabilî wê ke jî divên êzidiya ji aliyekî dî ve siyasete ser me bimeşînin tecariya ser miletê me êzidî bikin. Tecariya ser keç û jinê êzidî bikin. Em weke rabîte jî em ê miqabilî vî tiştî bisekinin. Ez ji ber ev heft sal e ev şixulê me ye. Weke Meclisa Jinê Êzidî jî, weke ev jin mala Êzidiya jî ev çend sal e bi vî tiştî ve meşgûl dibe. Em ser navê rabîte em spasiya hemû ka dikin. Lê em weke wacibekî ser milê xwe dibînin. Em ê bila miletê me îradî bê, bila miletê me piştî rast bê. Hinek însan karibin tecariya ser êxsîrê me bikin. Em weke rabîte de'ma mer'a Êzidî ye. Em ê ser vî tiştî bisekinin û em nahêlin yek ticariyê ser êxsîrê me bikin. Nuha ev keçike bi rêya asayîşê hatiye. Xwe gihandiye mala Êzidiya, ev tensîqa a hemû cîhatê me em bîjin a girêde rêxistinê em spasiya wan dikin. Lê hinek cîha de bila nebîje ev keçik bi dirav hatiye, ev keçik bi zehmetekê hatiye xelaskirin. Nuha jî ji aliyekî dî ve hikûmeta Iraqê ji vê sibê de ev keçik di roja em weke em tîne eser hidûd hikûmeta Iraqê nahêlin derbas bikin. Çi wan ji miqabilî weke çi misaedê ji me re bikin, zehmetê ji me re çê dikin nahêlin rehetî ev êxsîrê me derbasî Şingalê dibin. Em weke rabî de ev çend sal e em vê zehmetiyê dibînin heta niha negotîne em ka rehet em van êxsîra derbasî ser axa pîroz bikin. Em van êxsîra rehet ew kin. Her wan Dehî î meha şeş 2014 hikûmeta Iraqê ji pişt me baz da sehebîn piştî hingê sê 13,000 pêşmerga sey heşt ji pişt me baz dan. Miqabilî wê ke jî heta niha êxsîrê me ji dewleta Sûrî ji Rojavayê Kurdistanê xelas dibe lazim e wan heybî dîtba ba xwe lazim e wan rexnedayînê xwe dît kirba gotba ka em van êxsîra xelas bikin. Bes miqabilî wê ke jî nahêlin em êxsîra xwe rehet derbasî axa pîroz bikin. Em weke miletê Êzidî ji xwe ev şeş sal in kete sala a heftê û a heştê jî de dayikê me bi hidûd ji kênan dîne heta ev êxsîr derbasî î ser axa pîroz bûynin. Bes bila dîsa miletê me rehet bê. Ev weke lijne a me me û Qesedê û mala Êzidiya temsîqê me vêk re heynin. Heta talî jî vê van êxsîra bigerîn heta em êxsîra xwe xelas bikin. Lê ev însanê tecariye ser êxsîrê me bikin em jî re qebûl nakin. Em weke keç û jinên Êzidî jî re qebûl nakin. Ev însanê tune tînin xwîna şehîda tên, ev însanê dibîjin me bi deftera aniye em ji wan re qebûl nakin. Em ê heta bi ser jî em weke keç û jinên Êzidî em ê ser lingê xwe bisekinin. Çi tiştî zehmet bîye ser mujtemeyê me Êzidî em ê pîşiya wê bisekinin, em ê pîşiya van tiştan bigirin. Hinek însanên xwefirotî ev însanê dibîjin tecariya ser Êzidiya bike ew jî kê Êzidiya nika bîje ez ji Êzidiya re dişixulim. Ev însanê misaeda a dijminê xwe dike ji aliyê çend cîhatê siyasî hemû kê ve ew nika bîje ez jî Êzidî mim. Vî alî de bila ew jî şiyar bin. Em weke keç û jinê Êzidî, em weke rabîte kê însanê tecariya ser êxsîrê me bike em qebûl nakin. Nuha jî. Kulîlkeka em bi dîsa bijîn. Ev meheke reş e dîsa min dikevnê tê roja beriya. Lê miqabilî weke keçeke ji koçe ji gundê ê birîndar xelas bûye jî ew jî kêfxweşiyeke gelekê mezin e. Bila miletê me rehet bi vî alî de bila bahweriya wan me hebe tiqa wan me hebe heta taliyê jî me êxsîra xwe xelas bikin. Lê bila hemû jî zanîbe ev keçike bi tune hatiye. Û dîsa em ê pîrozî dikin vê kulîlka Êzîdxanê. Çend miletê me Êzîdî hemke pîroz bin ne gundê Koco bi tenê. Em em û Koco gerine gelek ciha ve em guhê xwe dine ser e'lamê Koco Şingalê qut dikin. Vî alî de Koco ji gundekî ji ji bajarê Şingalê, Koco cografya Şingalê ye. Koco em jê qut nakin em bîjin gelek ciha de divên aliyê siyasî Koco cida bibînin. Lê em Koco cida nabînin. Lazim e gunda hemûka weke yek hesab bikin. Ne ko cop tinê qetil'am ser mileta hemka de hatiye û dîsa em bîjin spasiya a Qesedê dikin, asayîşa a Rojava dikin, wextê ê qisîre me heta vê roja a a te'l û zehmet xelas dikin û spasiya we dikin.